Tevî hejmara wan a kêm, jin stûneke sereke ye di nav hêzên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê de ku bi navê Leşkerên Roj têne naskirin. Bêhtir ji sê salan e ku ev hêz hatiye damezrandin, di nava van sê salan de pispor û rahênerên beyanî bi şêwayekî pêşketî ev hêz amade kirine. Damezrandina Leşkerê Roj 2012 de hatiye damezrandin. Nûke me hêza yek û du heye. Teban û me liqa keçan jî her di nav de heye. Ez weke ku jin di nav Leşkerê Roj de û amirek di nav wî leşkerî de teban dorekî esasî me Leşkerê Roj meşandiye. Ne eva xîlalê va her sê çar salê ku li Başûrê Kurdistanê û şerê hatiye kirin di neqebîna me û DAIŞ de gelek dorekî esasî meşandin. Di nava şerê sê salan de van hêza 43 şehîd dana ku ji wan 11 şehîd di sala 2016 de ketin û 220 birîndar jî hene ku ji wan 14 kes niha kêm endam in. Hemû şera de beşdar bûne me 43 şehîdan e. Ji wa 43 şehîda me 11 şehîd 2016 dane. Şehîdê xwe hemû em Kurdistana Rojava diveşêrin me 11 ji wa li vê dê veşartin. Me jin ne şehîdan e û ne birîndar. Heta niha ev hêz derbasî Rojavayê Kurdistanê nebûye û rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê nahêle ku ew weke şehîd jî bi şêwayekî layiq li ser xaka bav û kalan bi axê werine spartin. Hinde layên siyasî hene li wê rê men'ê inu ku şehîdê me yê Leşkerê Roj derbasî Rojava bê ev gelek astengiyê gelek zor e bo me rastî û gelek belbelê bo wê bo wê bûyerê bo me derixê û em jî weke Leşkerê Roj em dixwazin inu hemî dinya zanîbê inu em bo em bo Rojava çi bûn yanî her dê rojekê em dê berew Rojava çin. Ev hêz hêvî dike ku şerê wan li Başûrê Kurdistanê bi tenê ji wan re bibe bîranîn û ezmûn, ji ber ku ew her çaverê ne ku sînorên çêkirî ji nav herin û ew jî vegerina Rojavayê Kurdistanê. Leşkerên Roj parastin û berevaniya xwe di ber axa Başûrê Kurdistanê de wekû erkekî niştîmanî û netewî dibînin. Lê her dimînê sedema sereke ji avakirina wara parastin û berevanî di ber ax û xelka Rojavayê Kurdistanê de. Lewma ew dibînin her ku çend sal derbas jî bibin divê ew bigihine armancên xwe. Rengîn Şero, Rûdaw, Bendava Mûsil.